Alo. Hamte? Rojnamevan û nivîskarê Kurd Ömer Farukbaran bi kurtefîlma xwe ya bi navê Tercüme li du fîlm festîvalan hêjayê du xelatên navnetewî hate dîtin. Tercüme fîlma yekê ya Ömer Farukbaran e. Filma me tercüme, filma 2022 film yek dakike. Lê çêkirina wê heft sala jot, yani ji 2015 heta 2022 ji senaryo, ji dîmen, ji deng ew temamê wê heft salan dewam kir û piştî heft salan ew filma yek dakikayî derket. Film bi taybetî em bibêjin li xelatên navneteweyî digre li festîvalan. Heta niha li festîvala White Popcorn ya İtalya, Japonya, Hong Kong û Hindistanê ku tev çê dikin wê festîvalê li wê derê xelata derhênerê herî baş yê filma pêşî stand. Ömer Farukbaran xelatek xwe diyariyê zarokên Kurd ên ku dersa Kurdî ya bijartî hedibijêrin kir. Li festîvala One Minute International Film Festival ya Cape Townê xelata filma herî baş ya zimanê biyanî wergirt û min ew xelat diyarî zarokên ku îsal dersa Kurdî, Kurmancî û Zazakî bijartine. Min ew xelat îthafî wan kir, diyarî wan kir. Yani hêviyên min bo siberoja nivîskariyê jî çêbû, bo siberoja rojnamegeriyê jî çêbû, bo siberoja wênekariyê jî, bo siberoja derhêneriyê jî çêbû, yani bo sînemaya Kurdî. Ji ber ku wan bijartiye û hêviyên min ji nûva geş kirine, ez hinekî însanî reşbînim, ji ber ku wan hêviyekî gelekî mezin da min, min jî got yani ez vê xelata xwe îthafî wan dikim. Siberojê ew jî mezin bibin, bi vî zimanê ku pê mezin dibin, pê ders dîtine, pê bihîstine, pê temaşe kirine, ew jî fîlmên hîn çêtir çêkin. Mijara filmê serhatiya tercümanek li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê ku di dema şerê Kobanê de dibihire. Hayata min hayatekê ku li ser sînoran ava bûye. Her awayî di hayata min da sînor heye. Ez ji Sûrûcê mezin bûm. Sînora pêşiya komîtî sînora di navbera Kobanî û Sûrûcê de bû. Dura piştî wê sînorê sînorek di navbera Tirkî û Kurdî da dît. Ji ber ku li mektebê Tirkî bû, li mal Kurdî bû. Piştî wê yani bi van tiştan jiyana min serobino bû û em bibêjin jiyana min a rastaqîn û ya xeyalî di navbera wan da jî sînor çêbû. Lê sînorekê wisa ez mesela gava Sûrûcê Kobanî dibînim. Bi ziman, bi erf û edet, bi rabûn rûniştin ti sînor tune. Lê sînorek jî heye. Gava ez mesela Tirkî dinêrim, edebiyata wê dinêrim. Edebiyateke xweş e, rind e dixwînim, işte tiştên baş de dibînim. Kurdî dîsa wisa. Navbera wan da ji ber ku ziman e em bibêjin sînor tune, yani edebiyata wan. Lê ji ber ku em bibêjin aliyekî serdestî û bindestî heye, sînorek jî heye. Ömer Farukbaran di warê wêje fotograf, helbesta xwediyê berhemên berbiçav e. Hunera xwe bi Kurdî û Tirkî didomîne. Gelek salin bi awayek profesyonel jî tercümaniyê dike. Li ser gotina wî, fîlm di heft salan da demgirtiye. Nivîskariya min tune bûya. Ez dibêjim qeyvê bo min zor bûya çêkirina filmekî. Yan jî em bibêjin rojnamegerî tune bûya. Wê bo min gelekî zor bûya çêkirina filmeke yek deqeyî. Çünkü rojnamegerî hele rojnamegeriya îro a medyaya dijîtal dibêje ku di dema herî kin da, herî Kurd da bi awayekî herî Kurd meselê bibêje. û dibêje her disîplîna ku tê da berheman de afrîne, bandora xwe li ser wî kiriye, yek jî kêm bimana ev fîlm dernediket. Rojnamevan, nivîskar û derhênerê Kurd Ömer Farukbaran li bajarê Diyarbekirê dijî û makîneya fotografa êdî bûye beşek ji jiyana wî. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.